Li navçeya Battal Gazî ya bajarê Malatiyê li vî kona 4-5 metre çarçik da ji sê malbatên penaber ên ji Kobaniyê 18 kes bi hev re dijîn. Fadîle Xoce bi heşt zarok, hevjîn û du malbatên merivên xwe re ancax karîbûne konek bi dest bixin û tê de sitar bibin. Em dixwazin vir îşet nabe êdina terkevine derve. Ewropa be dereke silamet be xweş be. Ev jî Niştiman Hemîda ji Kobaniyê ye ku di hembêza wê de kurê wê heye. Niştiman dayika şeş zarokan e û li gel hevjînê xwe heşt kes di konekî de dimînin. Aniha jî em hatine vê derê ênî çadir dane me em tê de rûniştine hema îşet zehmet e zarê hûr in zêde zehmet e ha. Û em kiçik in. Erê eyn te dayîn hema her tişt lazim e ne tiştek lazim e zarê hûr in zêde zehmetî heye. Wek mexdûrên din ên erdhejê, alîkariyên ji bo penaberên mexdûr jî bi awayeke rêk û pêk nayê belavkirin. Li gel ku li van kombajaran xwarin rojê sê dan tê dayîn jî, cil û bergên zivistanê û kel û pelên hîjyenîk nayê belavkirin. Xwarin şorbenîz kê nizam çê va xwarina tê bes wek gidinê cil nê betanî nê isfinc nê tiştek nê. Gît vir de gît vir de veşortî. Yani milletî vê derê. Heta na wî vê belediya Stenbolê tê bê hene tu xirad we bera nekirin. Ew wî vê. Me re dibêje tu heta we bera nekirin. Xirad li vir de tê me re de gişî tê. Her wiha li gel ku li van kombajaran hewcedariya xelkê penaber bi gelek tiştan hebe jî, hin penaber ji ber tirsa vegerandina bo Sûriyê naxwazin rû û nasnameya xwe eşkere bikin û biaxivin. Lewra ew dibêjin, Em ji xwe penaber in. Herî dawî xelk tê hawara me. Vir halê me dimînî rezalet e, ne çadir hene, ne tiştekî. Î çadirekî û dinêkî 25 şexs tê rûdinin û heta niha isfincek, sîngerek danêkê û betaniyek danêkê. Yanî ew 25 însan ku sekinandî bisekin nikare razên. Vê sermê vê va zarok perîşan bûne. Xwarin tê, dixwarinî doxa tenê. Ev penaberên Sûrî û Rojavayê Kurdistanê ku ji ber şerê navxwe yê Sûriyê reviyabûn û xwe spartibûn Tirkiyê, niha jî di erdhejê de ji malên xwe bûn. Ew di şert û mercên giran de li van kombajaran dijîn û her daxwaza stargeheke ewle dikin. Omer Sonmez, Rûdaw, Meletî.